Temaşevanên birêz niha jî mêvanê min mamoste Abdullah Gedo endamê desteya siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê mêvanê min e. Mamoste Abdullah dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Tu jî di civînê de amade bû. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî ka ev civîn li ser daxwaza kê hate lidarxistin, bêhtir we behsa çi kir? Serçava gelekî bi xêr. Civat di yanî dîtin di navbera Îtîlafa Sûrî de û ev şanderê Emrîkî ji bo babeta Sûrî berdewam in yanî. Ev berêz Goldrich piştî civata derbarî Sûriyê yanî derbarî hevkariyê bi Sûriyê re, miletê Sûriyê re ku li Washington çêbû, hat Tirkî dîtinek bi li Enqera jî çêkir û ji ber wê yekê jî xwest ku dîtinekê bi Îtîlafê re çêke. Di dîtina bi Îtîlafê re tekez kir ku yanî digel ev îro ev tengasiya ku cîhan tev de tê de derbas dibe û mijûlbûna wê bi babeta Ukraynayê em wek welatên Yekgirtî Amerîka em gelekî yanî hetanî vê deqê jî em pabend in bi çareserkirina krîza Sûriyê û got jî li Washington me û dewletên em bêjin Ewropî û Amerîka û Tirkî û dewletên Erebî jî me tekez kir dîsa li ser çareserkirina doza Sûrî li gor 22 û 54 Û helbet li wê çaxê Gêr Pêderson jî şanderê navdewletî jî ew jî amade bû. Got ême em gelekî kêfxweşiya xwe didin, kêfxweşiya xwe didin yanî helwesta opozisyona Sûrî û ji nav wêna jî Îtîlaf derbarî krîza Okranyayê ji ber bi rastî tiştê ku Potîn û yanî rejîma Rûsî ku li Sûriyeyê ew kiryarê ku li wir kirine, ew tawanê ku li wir bi kar anîne yanî sepandine yanî li ewê jî li Ukraynayê jî dikin û got bê çawa em bi doza Ukrayna re ne em tu carî nabêjin ku doza Sûrî kevn bûye ji ber wê yekê jî em dixwazin Ku bidin xuyakirin ki em pabend in pê. Belê. Mamosta Abdullah te behsa biryara 2254 kir. Baş e helwêsta Amerîka di vê derbarê de yanî çi ye? Karekî cidî tê kirin ku ev biryar were cîbicîkirin yan na? Belê, di wir de tekez kir ku em ê amade bibin di ev dîtina hefta a derbarî Lijneya Destûrî ku em ê tê de amade bin û li Cinêvê û ji bo ku em karibin bi hêzên ke xwedî bandor in û bi şanderên navdewletî jî rûnên ji bo ku yanî ev gerra hefta ne wek gerra şeşa û pênca derbas bibe hinekî encam bide gelekî tiştekî Em tiştekî zelal dixwazin, yanî em kar dikin ku ji îro pê ve yanî çareserkirina doza Sûrî li gor biryanên navdewletî tiştekî zelal û berçav bên danîn û tekez kir jî ku û sizayê li ser rejîmê ji alî Emrîkana de ew ê jî her li cî bimînin û em rijdin li ser pêkanîna ew ê û ji nav wê jî em bêjin qanûna Qeyser. Wekî di Tîlafê ji xwest yanî me wek şanda me ku divê em alîkariyê dixwazin ji hemû dosta û di serî de jî Emrîka ji bo ku rewatiya Rewatiyê yanî şer'iyetê ji rejîma Sûrî bê kişandin û ew rewatî bê spartin bo îtîlafê ji ber ku îtîlaf pê zanin yanî Neteweyên Yekbûyî û hemû hêzên navdewletî yanî danpêdan îtîrafek resmî pê heye û ji bo ku ji bo ku ew em bêjin meqadê rejîma Sûriyê. Ê rejîma Sûriyê ku di Neteweyên Yekbûyî de girtî jî yan jî di Komkara Erebî de jî girtiyê ji dest wê nav derkeve û ji van her wa dûr bikeve û bê spartin ji bo Baş e ev daxwaza we bû. Ev ev daxwaza we bû bersiva aliyê Emerîkî çi bû? Ez dixwazim nuqta di jî bêjim yanî me got em dixwazin alîkariya Amerîkana jî hebe ji bo ev xelkê me ku penaber bûne bi taybetî bêtir yanî ji Serêkaniyê û û Girê Spî û ji Efrînê û heta penaberê Til Refetê jî ku wextê ku hûn karibin çi Kurd çi Ereb xelkê vegerînin malê wa wê tiştekî baş bê lê helbet ew vegerandin Gelek alîkarî jê re lazim e û tu kes wek we ku têkilî û dostaniya we bi her du layan jê re heye tune. Alîkariya Amerîkana bi bi hêzên Sûriya Demokratîk Qesed jê re heye û bi Îtîlafê û bi hikûmeta Sûrî demikî jê re heye û di wê derbarê re hûn ê karibin alîkarîk baş bidin ji bo ku xelkê vegerînin li ser malê wa gava ku vegerin karin di çandiniyê de karin di warê xwedîkirina heywana û pez de yanî nema êdî gelekî Pêdiviyê wa hene bi van civaka sivîl vê ku hinek alîkarî ji wa re pêşkêş dike û belkî karibin ew xwe bimeşînin yanî ev jî me ji wa re tekez kir me gelekî hat dubarekirin me jî ji alî xwe di wek nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî û Serokê Îtîlafê jî li ser vêna tekez kir ku no ev xelkê me gelekî pêdiviyê wa ew hene. Bi rastî bersivê wan bersivên Emrîkana Şanda Amerîkî û Berêz Goldrich gelekî pozîtîf bûn yanî di vê derbarê re û got em li ser hemî jî em ê kar bikin. Got mesela em yanî ev doza we ku hûn dibêjin em bera rejîmê din berdin rejîmê yanî bi derxînin ji ji Neteweyên Yekbûyî got em dibînin ne ne wilo hêsan e lê tev wê jî em ê di wê derbarê de bişêwirin bi dostê xwe re û bi xelkê ku bi vê meselê girêdayî. Belê. Gelek spas ji bo Birêz Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.